Li parêzgeha der'a doh roja înê 21 meha duwazdexan 2018 li vû tevgerek nû li nav venda bajêr û lê hinek gundewarê parêzgehê derket. Tevî ku di van çend mehên dawî de rejima Esed destê xwe li wan navçeyan tund kirbû. Kesên nenas li bajarê El Herak li gundewarê Rojhilatî der'a hinek nivîsên dijî rejima Esed li ser dîwarên sîxoriyên asmaniyên rejimê nivîsî bûn û daxwaza rûxandina rejima Esed serbestberdana girtiyan kirin. Her wiha di meydana mizgefta El Umerî ya bajarokê der'a de ku mîna Sumbula Şoreşê li der'a hatibû naskirin, xwe pêşandanek li dijî kiryarên rejimê birêve çû. Ji aliyê xwe ve serokê desteya danûstandkara Sûriyê Nasir El Herîrî got îro dengê xwepêşandanên miletê Sûriyê li bajarê der'a ji nava wêrankirinê xurabiya bajar tê. Ji bo hemû cîhanê da ku daxwaza azadkirina girtiyan bikin û li hevhatinên bi derew neyên pejrandin. Tekezî li ser veguhestinek siyasî rasteqîne bihête kirin. Miletê der'a doh bi navê îna na ji bo rêkeftinê bi rejimê re û bang li dijî ciwanên der'a yên ku divê dawiyê de çûne nav rêzên artêşa rejimê kirin. Şirovekar dibêjin dibe ku ev bûyerên wisa di rojên bê de karvadanekê li parêzgeha der'ayê û yekemîn bajarê şoreşa Sûriyê bike. Rejima Sûriyê di van mehên dawiyê de hilmetên girtinên berfireh li der'ayê rabû û bi dihan endamên berê yên artêşa azad û karmendên dezgehên şoreşê de girtin tevî ku beşdarî rêkeftinên li hevhatinên bi rejimê re kiribûn.